Hêzên Hevpeymaniya Navneteweyê karwanekî nû yê alîkariyên leşkerî û lojîstîk şand Rojavayê Kurdistanê. Pê karwangeha Sûriyeyê ya mafên mirovan soşt, ev karwanvekî karwanê herî mezin ê 2026 hatiye tomarkirin. Koalîsyonê karwanekî ku jî heftê barhîlgir û 6 zirfpoşên çûreyê Bradley pêk dihat, dîderiyê sînoriyê elvelîd re ji Herêma Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê kir. Li gorak dariyên jî sohrê ve, di karwan de barhîlgirên girtî hebûn ku kelûpelên leşkerî û lojîstîk vedîguhastin. Hat diyarkirin ku karwan ber bi baregeha kesrîkê ya Hevpeymaniya Navneteweyê ya li Bakurê Rojavayê parêzgeha Hîsîçaya veçûye. Ev karwanê ku jî heftê û 6 vesayîtan pêk dihat, vekî yekem karwanê mezin ê bêjehî yê Hevpeymaniya Navdewletî yê îsal hat pênasekirin.